Li gundawarê Şamê Artêşa El Islam xefkeke jihêzên rejîmê re li seriya çiyayên Guta Şamê vedabûn û di encamê de bi dehan leşgerên rejîmê kuştî, birîndar û dilgirtî ketene. Di heman demê de şeş leşgerên rejîmê li eniya navçeya El Merc hatin kuştin û nêzî 15 jî birîndar ketine. Herwiha Elwiya Til Şam diyar kire goçekdarên wê bi dehan birîndar û kuştî jihêzên rejîmê li seriya Artûz xistin. Li gundawarê Hemayê Artêşa El Feteh û derbarî operasyona rizgarkirina bajarê Hemayê bi temamî gundê Skik yê stratejî kontrol kir. Di heman demê de hêzên Artêşa El Feteh ji çar aliyan ve êrişî bajarê Murikê li rojhilatî Hemayê kirin. Lewma hêzên rejîmê ji her du rêbendên medacin û mehata vekişiyan û di encama wan êrişan de bi dehan leşgerên rejîmê kuştî û birîndar ketin û jumareke tang û erebeyên wan jî hatin rixandin. Ev yek hişt gofroke û tangên rejîmê deverên rizgarkirî bi tundî topbaran bikin. Li rojhilatî gundawarê Hemsê çarde ketîbeyên çekdar di navan de Ahrar El Şam di bin siya odeya operasyona El Hûlê bûne yek. Li gorî jêderên leşgerî got armanca wan ji vê yekê ew e şer û êrişên rejîmê û milîşeyên wê red bikin, tevî gofrokeyên şer yên rejîmê û yên Rûsî jî piştgiriya hêzên rejîmê dikin.